Bîner Neca do daxuyaniyeke balkêş ji cem Wezareta Karê Derve ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê derket. Di wê daxuyaniya xwe de dibêje ku ew dewleta Kosovo bi rengekî fermî nas dike, him wekî serwerî û him jî wekî xweseriya ew ê dewletê. Lê belê gelek pirs derdikevin ortê. Hikûmeteke demkî dikare biryarên bi vî awayî bide, yanî welatekî nas bike yan jî nas neke. Çi dikare fêde bike, çi dikare zirarê bike. Niha li gor lêkolîna me a li ser vê mijarê ev gava hikûmeta veguhêz davêje neqanûnî ye. Çimkî erkê hikûmeta veguhêz yan jî hikûmeta demkî tenê birêvebirina kar û barê welat e û him jî çêkirina zemîneke ji bo lidarxistina hilbijartinên giştî çi ê parlamentoyê be çi jî ê seroktiyê be ku hikûmeteke daim li vî welatî were avakirin. Lê belê li şûna ku vê yekê bike diçe û dewleta Kosovo nas dike. Ji ber vê çendê li gor qanûnên navneteweyî ev gaveke li dij zagonê ye û ne yanî nakeve çarçoveya qanûnê de. Li tenişta wê heta niha parlamentoya hikûmeta veguhêz li hev û din neciviyaye. Ne dikare biryareke vî awayî bide û ne jî hatiye ser hev. Ji ber vê çendê ev biryara han bi biryareke neqanûnî tê binavkirin. Li aliyekî dinê niha welatê Kosovo bi xwe gelek nakokî li ser hene. Pênc welatên Yekîtiya Ewropayê heta niha Kosovo nas nakin û dîsa Rûsya û Çîn û hikûmeta Sûriyê a berê jî dewleta Kosovo nas nedikir. Lewra niha bi vê gavê re gelek armancên siyasî û berjewendiyên siyasî li dû wê heye li gor ku çavdêr vê biryara hikûmeta veguhêz şîrove dikin. Li tenişta evê yekê herî dawiyê yanî lêkolîn gihaştine wê yekê ku eger hikûmeteke daîmî piştî vê hikûmeta veguhêz were avakirin dikare vê biryara naskirina Kosovo jî betal bike. Yanî heger sibe hilbijartin li Sûrî çêbûn hikûmeteke daim li vî welatî were avakirin yanî ne demkî dikare vê biryarê betal bike. Çimkî ev Naskirina Kosovo ne li gor qanûna ye ku hikûmeteke demkî wê nas bike. Ya din li tenişta evê yekê niha hejmara welatiyên Kosovo derdora milyon û nîvek kes e. Hikûmeta veguhêz diçe wê nas dike lê belê bêtirî 3 milyon Kurd di Sûrî de hene, di hundirê wê cografiyê de ne, hikûmeta veguhêz mafê wan nexistiye hundirê destûrê de. Ya duyemîn Siwêda ku ji demek dirêj ve alozî lê heye, heta niha hikûmeta veguhêz pê re rûneniştiye û çarenûsa ku ew dixwaze qebûl nekiriye. Lewra gelek pirsnîşan di warê vê biryara hikûmeta veguhêz de derdikevin, li kêleka ku gelek alî dibêjin ev biryareke.